Dembaş bînerên me hêja. Bi xelekeke nû ji bernama serpêhatiya malikê îro em li pêşberî we ne. Îro em li bajarê Qamişlo ne. Bi hevdû re em ê derbasî malbeteke koçber bibin. Ev malbat jî ji serê kaniyê ne. Em ê bi hev re çîroka wan nas bikin, rojê wanî berê çawa derbas dibûn bi hev re bibihîsin. Her wiha kêliyên ku wexta şer dest pê kirî, kêliyên ku tê de jiyan kirine çi ne, em ê bi hev re bibihîsin û bi we re jî parve bikin. Bi me re bin heya dawî. Yadê em spasiyê te dikin îro ev derfet çêbû em derbasî mala te bûn li Qamişlo. Em dixwazin ji nêz ve serê kaniyê nas bikin. Berê em serê kaniyê jî nas dikin meselen civakek çawa bû. Em dixwazin tu xwe ji me re bidî naskirin nav û paş navê te. Navê min Cîhan Ca Alan. Ca Alan. Û em spas dikin hatina we jî gelek spas xweşin. Serê kaniyê jiyan xweş bû. Belê. Hek feqîrtî tê hebû, hek zor û zehmetî tê hebû, xweş bû. Cê me bû, welatê me bû. Cê pembo, genim bû. Ya dê tu bixat nefsî bajêr de te jiyan dikir lê di gunda de. Di gund de bû. Gund bû. Navê gundê we çi bû? Navê gund Xirbedibis bû. Bes em ne dimnê gund bi xwe bû. Em jê veqetiya bû. Xirbedibis. Yanî ji gund bes dûrî gund. Em nav nav erdê xwe de ava kiribû. Malê we li alîkî bû. Ya te ji me re behsa gundê xwe bikî berê em behsa bajarê Serêkaniyê bikin. Sen gundê we civakek çawa bû, xelkê wê? Xelkê wê em gişt bi xwe bi xwe bûn, kesî xerîb nav me tune bû. Pênc bavpîrê me pênc bûn. Belê. Û zarê wan ji wan cihê bûn, em bû dora 16 17 mal em tê de bûn. Xweş bû. Em nav hev de bûn, kêfê bi taliyê em gişt nav hev me derbas kir. Adet û teqalîdê we çawa bûn di gund de? Adet û teqalîdê me xwedê xweş bû. Me derbas kir. Giş a bû kesî xerîb nava tune bû xwe bûn. Xweş bû jiyanê xweş me derbas kir. Ya dê niha di alî cejna de we cejnê xwe çawa pîroz dikirin li Serêkaniyê? Cejna biçûk ti dê hazirtî dihat kirin, şêranî û nizam çi çê dikirin? Ew bêriya wê na me haziriya xwe û kulîçeya dikir. Û ew diyafa me jî diyafa me ew şekir bû ke adatê me yî berê giş diyafe bû. Û berî me berî me eyamê xesû xezûrê me wan de bû got zilam sibeha digeriyan. Xwarina xwe yî germ sibeha çê dikirin. Giş li ba hev dûr rûdiniştin û pevr dixwarin û mal bi mal yani ne ye li cîkî tenê ya ma heke ma dige dige bi sê gef bû û vedigeriyan. Ev. Ya dê di gundê we de yanî mal û milkê we hebû? Mesela erdên we hebûn û we çand? Milk pênc bira bûn tevî bavê wan bûn. Pênc bira bû 300 dolim erd bû. Belê hebû. Serê malê 60 dolim bû. We çi diçand tê de? Genim bû, pembo bû. Kemûn bû ev tiştê. Ji xwe serê kaniyê jî pembo tê naskirin ew jî. Yanî yê zêde bêhtir li wê derê dihat çandin pembo bû. We sal bi sal diçand? Sal bi sal bû. Carna jê te dîm heseb wexta erdê wana gihilan yanî mismê jê hilan yana. Carna jê dest wan qeweta wana tune bû. Belê. Pezê we jî hebû? Pez ne ew pezê pir. Serê malê hema ne dehek bû ne pir. Ew pezê pir xwedî nedikir. Ya te alî dan û standinê mesela gundê we bi gundên din re çawa bû? Alî jina de hevdû nas dikir? Berê berê qîzê me li ba gundiyê din hebûn. Ê qîzê malbatê didan hevdû. Didan Ji ba hev Cemîliyê, Ezîziyê, Dawdî. Yanî li ba gişa li ba keçikê me li ba gişa hebû. Rast e. Niha em bêjin wek cihên dîrokî li ba we hebû di gund de. Mesela muşkeft, kanî bin. Wek van tişta hebû. Kanî tune bes bîra me nî behrî bîra ava kibrîtê bû. Hebû. Hebû. Bîra ava kibrîtê bû pê zîraeta xwe pê dikirin. Tenê zîraetê ji av jê ve nedixwarin. Na ji vexwarinê nedibû. Çê nedibû. Ji şuştina hewşar ji şînkayê rû nezî di. Wek ava vexwarinê we çawa peyda dikir? Ava vexwarinê me dikirî. We dikirî. Me dikirî. Êk stêrê wan hebû, terektorê wan hebû diçû ji xwe ji xabûr berê tanî. Û bi dûr îca ji Serêkaniyê ji ava Eynbanû stan. Belê. Niha gundê we pir dûrî bajarê Serêkaniyê diket? Li jê ve nêzîk e? Bi dora 20 kîlometre, 25 hema. Mesafetek baş heye. Neqeba Tiltemir û Serêkaniyê de. Wextê tiştek ji we re pêwîst bû hûn diçûn ji bajar we tanî. Diçûn ya Tiltemir ya Serêkanî. Her du cî nêzîk bûn. Belê. Ya dî niha dalî mûnetê da te li mal we mûnet wek çi digirt? Mesela mûnetê zivistanê heye, ê havînê heye? Mûnetê xwe me eşkok çêdikirin. Ji xirdik, bacanê reş, ê sor. Wekî din me birxul dikelan, savar. Me dikelan ji xwe hesabê xwe dikir. We her tişt ser destê xwe çêdikir. Belê. Ya dê niha em dixwazin tu ji me re behsa malbeta xwe bikî. Mesela ji zaroketiya te wextê tu mezin bû. Yanî we jiyanek çawa derbas kir? Zaroktiya xwe ji Amûdê min. Tu bixwe ji Amûdê? Ji Amûdê bes zarê apê bavê me tên mala xezûrê me. Zarê apê bavê me tên û em li Amûdê mezin bûn. Heta sefa niha me xwend. Baş bû. Em nabê ew dolmend bûn. Baş bû jiyan yanî Xweş bû. Jiyana berê elbet xweş bû. Derbas bû elhemdulillah. Xweşiyê derbas bû. Yanî tu ji Amûdê bixwe piştre tu li Serêkaniyê zewicî. Belê. Niha ez dixwazim tu ji me re behs bikî yanî jiyana xelkê Amûdê civaka wan ne wekê Serêkaniyê belkî hinek guhartin hebin. Te zehmetî di vî alî de kişand wek çi li ser te hat guhartin? Zehmetî ez 16 17 salî bûm sefa niha min xelas kir ez çûm. Zehmetiya wê na karê gunda zor bû. Piştî sefa niha te xelas kir tu zewicî. Çend salî bû tu wê çaxê? Dora 16 17 salî. 16 biçûk bû jî tu zewicî. Te zehmetî di kîjan alî de dikişandî zêdetir? Zehmetî yanî tu bikine ki jiyana gunda û beleda nabo kir. Ji her alî. Belê. Mesulîk mezin çê dibe himlekî girantir e. Belê. Çilo pez xwedîkirina heywana, çûna çolî. Yanî ev jiyanek zehmet ji me ser yekî xwende û rast her gund zor bû. Û bi taybet bi temenekî biçûk jî. Rast e. Niha we cejnê xwe li wir çawa derbas dikir? Ê cejna Newrozê. Te dît me behsa cejnê din kir, cejna Newrozê we çawa haziriya xwe dikir. Ji çekê cil û bergê xwe û agirê xwe êvara wê name da dida. Berî bi şevekê. Bi şevekî. Û êk seyarê wî hebû diçû. Êk tune bû jî hin diman hin diçûn yanî. Li ku pîroz dikirin li kîjan deverê? Sêgira. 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 Diçûn Serêkaniyê jî, til aliyê Til Temir wan jî ev hiflen çûçik hebûn diçûn. Çê dikirin. Niha te dê berê di Newrozê de yanî dihat qedexekirin ji aliyê rejîma Be'sê ve. Ji vî alî de tu tehde we didîtin Berê wele çawa dihatin agir ve dimirandin. Hema tê bîra min wexta eyamê me li Amûdê bavê min da da dida digo digo law gava hat ez ji wan zanim. Digo herin çi hebe bikişînin derve agirê xwe bikin. Belê. Û kengî hat ez zanim ji wan re. Yanî bavê min ew wîna em dişecean diwarin agirê xwe bikin. Û li wî gund jî wellahî gund jî dikirin. Dikirin bes hepkî tirs hebû. Digot wa wî seyare hat, wa cêpa vegere çû wî gundî hat wî gundî. Rast e. Tu carî netirsîya? Na na. Na heta ji napa min û apê min tenê mabûn li gund. Te dît di vî şerî wan agir kir. Tenê mabûn her du tenê di gund de û agirê xwe kirin. Xwe bê agir nehiştin. Xwe bê agir nehiştin. Xwe bê agirê Newrozê nehiştin. Belê. Ya dê niha ji me re behsa adet û teqalîdê bajarê Serêkaniyê bikî. Te dî elbet gund ne wek bajar e yanî. Yanî ew Serêkaniyê giştî çawa bû meselen dalî danûstandina wan bi hev dûr e. Danûstandin welleh wek malekê bûn giş wek malekê bûn û jiyana wan xweş bû. Çûn hatina min pir lê tune bû em li gund bûn. Tenê tu di gund de bû. Em di gund de bûn. Bes malê me hebûn lê. Niha li vir jî te li mala xwe jî wek baxçek tiştek te çandine tiştê wek çîçek gul. Te li wir li gund jî diçand dora xwe? Li gund me diçand bes ava kibrîtê bû eşk dikir. Eşk dikir. Eşk dikir. Kêfa me ji çînkayîr dihat me darê tirî. Wek xudre tiştî Bexçe me datin. Bexçe me datanî. We datanî. Hat beecan bûn bîber bû ê reş bûn. Xirdik bû. Ev tişmiştî Ji bo xwarina malê ê rojê. Bamî bûn me datanî. Nav bambû me datanî ji wir. Şebeş bûn, tealik bûn ev tişta. Belê. Nihayetî di alî xwezaya serê kaniyê de te dîl yanî kêlek genim, ceh, bambo dar hebûn meselen çandiniya dara lê hebû. Dar welleh me gava neh bîr kola me gişa serê malê û wek di dolim erd ji xwe re veqetandin. Kirin dar, darê zeytûna bû, ê nara bûn, ê tirî bûn. Ji xwe re çêkirin. Ê bes eşk dibû, zû eşk dibû, ava kibrîtê bû. Ji ber avê zû eşk dibû. Av jî nedima. Lê piştî we çandî jî nebûn ew dar çê nebûn? Çê bûn wele salkê dua me jê xwarin jî û. Dûr eşik bûn. Dûr eşik bûn. Ya ti carî te ji serê kaniyê mesela çûyî bajarek din wek ziyaret, wek tişt. Ti derketiye yenî ji wir. Serê kaniyê em li wir em yanî dimnê serê kaniyê de. Erê. Em çûn serê kaniyê wan. Eyn Manûs bû, eyn Kibrît bû, eyn Ihsan bû. Em pev çûn em merivê me li serê kaniyê hebû. Niha tu ji me re behsa wana jî bikî. Mesela çawa bûn ew gund? Wek gundê we bûn lê hin guhartin tê de hebûn. Gundê me kaniyê wana ava şêrîn tê hebû. Ê me ava şêrîn tê tune Tê bû. tune bû. Ava me me ava xizan me danîn û ava te'l bû bîrê me. Û ava şêrîn me dikirî. Ava vexwarinê ez şuştinê û me dikirî ew. Belê yadê niha em ê werin ba te jî. Em dixwazin nas bikin tu çi yadê ye? Ez xeswa ye. Xeswa wê ye tu. Jina tayê min xeswa ye. Belê. Û niha li Qamişlo jî bi hev dûr e hûn jiyan dikin, bi hev re dimînin. Bi hev re ne. Belê yadê te dî yadê jî ji me re behsa Serêkaniyê kir, piçekî behsa gund jî kir. Em dixwazin ji te jî bibîstin. Yanî bêhtir yê temenê wan mezin, yanî gelek tişt yanî di jiyana wana de derbas bûye, bi taybet li gunda. Em dixwazin tu jî ji me re behsa gund bikî, behsa Serêkaniyê bikî. Ey wala Serêkaniyê mala bavê te dî te digot mala bû dil û gul bûn. Em çûn cem wan, ew dihatin cem me û em ji hev qet nedibûn û mêvanê me pênc mal bûn birê hevdû bûn xelkê ji wan got mala Dêrê Şo yanî wilo xuyayînî bû. Mêvanê wan pir bûn dihatin cem wan erê wala û me xêr dikir û me hêviya me Xwedê wala la em talan bûn malê me giş çû tadel me hat Xwedê 80 çewal gelmê me cihê me dindir dima û em reviyan Me raniş qirşikî xwe. Û bavê wan got malê min çû malê me kur malê xelkê gişa çû ji qehra malê xwe mir. Rast e. Erê wala law. Tadel me hat. Îcar elhemdulillah tada me jî weka hevalê me. Weka me gişa em tevayî hev. Û Xwedê hayê be nehêl keçika me. Ya dê niha alî cejna qurbanê da cejna mezin jêr dibêjin. Niha wexta hazirtî we jêr dikir te dî Berx bûn şerjê dikirin. We çawa dikir? Tu ji me re Dehî behsê şerjê bikî. dikirin û li hev cîrana bela dikirin û xêra dikirin û ewro dikirin. Belê. Û niha hûn çawa pîroz dikin ne wek berê? Bi Xwedê ana me em ji herkî me hatin Qamişlo ev em ketin şeş xaniya. Eka şeş xaniya tê barka her û her. Belê. Ne zehmet. Zehmet e. Yani elbet koçberî tiştekî pir zehmet e, tiştekî giran e. Ya din hada lê adet û teqalîdê jina de çawa bû jin? Jinên Serêkaniyê. Wala berê xweş bû. Berê alem feqîr bû, keçik be wilo bi edeb bûn, xumandî bûn. Lê ana ne wek berê keçika me. Belê. Heta vir keçikê me xwe tazî dikin, heta vir xwe tazî dikin. Gerek ne wilo bi qîza min. Belê rast e. Yadê niha wek neqşa em dibînin li ser wechê te heye. Tu ji me re behsa wan bikî. Çima we dineqişandin? Keçika min em dana me dîkê bû. Belê. Ca min çû bêriyê. Keçika mala axê jî Hecî Fetûm dihat li gunda dihatanî. Erê. Ya tepik mepik bi qedr bi xwe pê xwaran xwe çêdikirin nanê xwe çê xwaran xwe çêdikirin. Belê. Ji wan tepika dibi min jî rajin min ez hîn çûçikim min dibit bê deqe min kir. Wilo ki wilo çê dikir. Cam tê bê law çima te wilo keçika dikir niha giriyayî û xelkê ji bo xweşik bibê. Rast. Ji bo keçika te xweşik bibê. Yani giş wilo dikir niha em dibînin dayikên me teme mezin yani rûyê wan gişa teqrîben heye ev tişt. Xwedê lawê wilo li min kiriye. Belê. Yani bi çi çê dikin? Bi çi Derzî û şîrê pîreka û arî dikirinî. Û dikutan. Bi xwe lewnê wê reş tê piştre li wextê tu datînî şîn dibe wilo. Xwîn jî jê tê wilo çî dibe. Derziya lê dixin erê yarê. Belê. Yadê niha wexta we li gund jiyan dikir we nanê xwe we dikirî lê we ser desta çê dikir. Nana me hevîr dikir tenûra me devê derî de bû me nanê xwe çê dikir. Nanê me deng bû me tenûrê hevîrê xwe qij distira û tenûra xwe ji dana hemnankî awro me çê dikir. Belê. Erê wela. Her çiqasî we nan çê dikir? Her sibe her sibe. Min anê germ çê dikir. Sibe bi sibe. Vê jî alî me tilî dikir û Belê. Ew jî ber destê te çê dikir te jî ew dikir. Belê. Erê la. Yadê wexta wexta tu biçûk tê bîra te meselen bîranîn tişt di bîra te de mayî. Wextê biçûk bûm emara me li Hesarê bû hemû tiştê bîra min apê min ez xwe didim nav rist. Wê şivik tu ji ce tirî bikira bida min ser kerê da tanî û ez tanî malê da tanî. Belê. Wilo me me şev hez dikir ava Hesarê kanî bûn avayê xweş û cegurxwîn digot kaniya Hesarê kaniya zî bû zêr. Te jiyana xwe bi zehmetî derbas kir. Erê me zehmetî derbas kir. Me cem mêr zehmetî derbas kir. Ya de çend salî wextê tu zewicî? Wallah 19. 19 salî. Birê min bavê min çû rehmetê. Birê min navê min. Te dê emrê min zanî. Erê tezewicî. Piştî tezewicî ya dê te yanî te dî mesuliyet girantir dibê. Te ti zehmetî di vî alî de kişandin? Wala me kişand la. Zilamê berê newkê niha qedir ji pîrê kar nedikir. Me çi kar bikira nizanî. Belkî bêhtir nediecibandin. Nadieciband bes wilo nedigot saeta we xweş ya wiha wilo kir. Erê la. Çend zarok te çêbûn piştî Zarokên min gelek çêbûn. Gelek teqrîben çend? Bero fedît kir. Nêzî çend zarok heye? Walla la sê keçik varê û sê lawik. Û ê dikiş birin. Sê keçik û sê lawik? Û di lawikê min jî ewro dimeşiya. Yani şeş. Di lawikê min jî ewro dimeşiya. Belê. Ew jî Wefat kir. Çavên zarokên xwe şibûn çavên wî bûn mirin. Belê. Erê walla emrê wan bê ji we re. Yanî hejmara wan bi giştî çend bû? Hejmara wan 17. 17 maşallah ya te 17 zarok. Erê la. Ê mirin ha diçûn. Çê dibûn û dimirin wilo hinek heft kêl wan xistin wilo. Rast. Erê keşkan. Ya dê te ew zarok Çi zehmetî te mezin kirin? Yanî di wê demê de te dî feqîrtî jî hebû. Wallah elhamdulillah. Elhamdulillah ne feqîr bûm wallah. Rewşa we baş bû. Lamê min xwarin ji mer ji mer tanî em ne birçî bûm. Belê. Û çakî ji mir tanî ez ne tazî bûm derman nakim lê. Û dil bi rehm bû wallah ji mêvana qenc bû. Digot mêvanê ma tema çi bilind rêm tê deng ber. Belê. Erê wallah. Belê ji xwe hev jî di nav serê kanî de tê naskirin. Yanî mêvan perwerin ji wan re dibêjin. Belê. Ya dê te zarok çûn xwendin kirin, xwendina xwe dîtin. Wala la xwendin nedikirin, neçûn xwendinê. Çima nedikirin? Neçûn. Kar mar hebû çû ber heywan meywana. Belê. Û nedan xwendinê. Bezê we jî hebû. Bavê wan digot çi? Digot xwendin bizna xwedî bikin ji xwendinê çêtir. Belê rast e. Aqilê wan wilo. Rast e civaka berê wilo digotin yanî her tişt yên kar didan pêşiya xwendinê. Bes niha ne wilo ye. Îca derasiyê me hebûn zarokê me ser şixulî anka zarokê me elim in. Belê. Vîtor çê dikin derasa li ser ana kamînan meelmê mala heso bû. Çû ji xwe derket mûsim ser mûsim. Ya dê kêfa te ji kîjan çandiniyê re dihat bêhtir? Wala çandiniyê zad genim xweş bû, cih xweş bû, çandinî xweş bû. Te pembo li mal we diçand wek malbata we? Min neçand keçikan ve em çûn hewaşê. Keçikê min zarokê min em çûn bavê wan xwe dikir çawîştê. Em çûn hewaşa pembo me hewaş dikir. Rast. Erê wala. Zehmet bû hewaşa wê. Xwedê û me ne zehmet bû. Ciwan bûn xweş bû. Win elimî bûn jî yanî karê we bû jî. Keçikê dora gund giş mer dihat û em diçûn. Keçika digot xalo ji me re pembo bigir hema kîjan pembê hev tu ji me re bigir em ê bên ter bên em ê hewaş bikin. Ya vê xwarinê herî sereke li ba we Serêkaniyê çi ye? Tu dî niha mesela tu derbasî Efrînê dibî bi xwarinekê tê naskirin, tu derbasî Kobanê dibî heman demê. Li ba we Serêkaniyê xwarinek wilo yanî tenê girêdayî Serêkanî bî, Serêkaniyê pê tê naskirin. Xwarina çi? Xwarin hebû. Xwarina xwe anî meriv bixwe. Erê, te dî mesela tu derî Efrînê bi xwarina boraniyê tê naskirin. Li deverên din nayê çêkirin. Xwarina me keçikan me kutil çêdikirin, me şamorek çêdikirin, me pel çêdikirin, me me girar çêdikirin, me binîş çêdikirin, me goşt mişkê me hebûn, elokê me hebûn, ava bûka nizanê. Me ji xwe şer jê dikirin. Mêvanê me dihat me elok ji wan dîkê eloka şer jê dikirin. Me xwarin çê girar û goşt me çê dikir, me merge çê dikir. Belê. A ev xwe. Ya dî tu niha jî Me nanê sêliyê çê dikir. Min nanê sêliyê çê dikir wala. Li eza min nanê sêliyê çê dikir ji. O çê dikir. A tiyê min çû rehmetê min ji wan çê dikir. Ya dê yanî te dî elbet me re bixwazê nexwazê yanî malê me re ne wek Belê. Tu derbasî çê dikin. Hezkirina te ji serê kaniyê re çiqas heye? Wallah me gundê belediyê me bû. Belê. Me çû hemû tişt xwe rajê dikirî. Penêrê xwe dibirin difirotinê ahlê gundê dora me giş penêrê xwe difirotinê. Diçûn dikanca dikirî ji xwe difirotin. Yanî wilo xweş bû. Yê wexta îro em dibêjin serê kaniyê çi tê bîra te? Tiştê herî xweş ji bo te? Wala kaçka min belkî mala bavê min û cana çûm cem wana. Şevkê mam ez hatim malê. Belê. Erê wala tedî cên mero ne lê mero hem tiştî nizane. Rast Ne kaçka? Belê. Ya dê te dî li derve me behsa rojên xweş kirin Serêkaniyê, me bêhtir adet û teqalîd nas kirin, cejn çawa derbas bûn, dihatin pîroz kirin. Him di alê xwezaya Serêkaniyê de jî gelek tişt me nas kirin. Em dixwazin niha em behsa ew rojên bê êş bikin li Serêkaniyê wexta şer dest pê kirî. 2019 bû şer dest pê kir û Serêkaniyê bi pê Efrînê re hat dagirkirin ji alî Tirkiyê ve. Tu dê êrîş çêbûn, çete êrîş wekirin. Em dixwazin tu ji me re behsê bikî ew roj çawa bûn. Tu ji me re behsa yanî kêliyên wan roja bikî. Ji roja şer dest pê kirî heya roja îro. Ê wala şer kirin û alem giş li me hatine tirka li me elimandin. Û û gelek hatin kuştin şaba me gelek hat kuştin kurd gelek hatin kuştin û ê reviyan û ê kuştin û ê cem wan man û ê hêsîr man û û ahlê gunda jî giş şerê ewil naha ê ewil zarê mala zarê min tiyê min li Serêkaniyê bûn hatin şixulê me hekê man dî şev vegeriyan mala xwe. Ê şerê talî keçika min çêbû giş zarê tiyê min giş reviyan hatin Qamişlo. Ê hatin Amûdê ê hatin Qamişlo. Em em zarokê me hatin goya ca me tenê û alem giş va dijminên wê bigên me wê zehmetê bavê wan got na tişt tune derew. Ne şerê cara şerê cara ewil persî wela goz daim. Û ez az anîm, zarok az anîm Amûdê. Ez deh roj amam. Got law ma bavê we tî birçî got wela pêşdarî got na got va malka alel ba min û ji min re xwarinê tînin û ez ji xwe re perê min hene ez ji xwe re dikirim. Belê ya bo derneket wê çaxê? Na derneket got dernakevim. Belê. Heta şer giha wan gundê dora me kişî. Ketin Ezîzê, ketin Cemîliyê, ketin wan gunda kişa. Îcar rabû got li yek hatî got ya ya bo hîn tu li virê got ya bo wela îro sermayeyê serê te jê kir. Va şergiya gundê Mihemed Ebas. Îcar rabû çû marka erebê telefonê min da kêm ji te xwe hela kêm bêm bibe. Rabû wî anîn. Û em hatin em reviyan keçika min. Xwedê tişkî me hewlo çekê lo me ma manî. Belê we tiştek bi xwe dernexist. Na na na. Tiştek xwe dernexist. Belê. Hûn derbasî ku bûn piştî hûn Em derbasî em hatin Amûdê. Mala laqîne. Wextê niha tu ji serê kaniyê derdiket çiqas bi te giran bû? Te tu mala xwe dihêlî û tu derdikevî. Ê na çi ne giran e la zehmet e. Belê. Zehmet keçika. We ser rê we tişt dî? Li ser rê mesela tişt bi wer çê bû wextê hûn derdikevin? Na bes me tişt nedî wela. Belê. Me nedî. Bes tedî alem gelek hat kuştin û wî got layê mala filan kes û ê filan kes giş birîndar û û ê vê va malikê li cîranê me ne berazî ne. Lawkê wan got li min herin. Hatin cem ew ji gund cem me man. Got herim qenînê xwe bînim. Cayê got law ner ner şerê got na la zî herim çi hat. Li ew kuştin. Li ser rê. Ya serê kanî wî kuştin ew hevalê herd. Belê ew jî hevalê wî jî. Û sê çar roja jî laşên wan li erdê li wir ma. Nepixîn. Ez nizanim ne veşartin ne veneşartin. Belê kesî nikarîbû banî na. Kesî nikarîbû keşka malê wala la. Rast e. Êma çi. Niha bû çend sal tu ji serê kaniyê derketiye? Wala sala heftayî. Sala heftayî. Te te çi zehmetî di nav va heft sala de kişand? Ew tu bikin neke xaniyê bikirî zehmet e. Zarokê me feqîr bû. Belê. Heta zorakê xwe xwedî kir. Rast. Kar jî hindik bû. Are kar jî hindik bû. Belê. Gola min ji xwe re em hatin vê Qamişlo erdê kulo beyar bû. Got Kamîla got baş xwe blok nawerî me va xanîkî tep ji xwe li vir lê kina. Ku yadê ku ku nexa erdê xelkê ji me bistînê. Min got na na hema ka ez ê vê metka Ristem Cûdî ne hema deyna. Belê. Belê ji xwe tu metka şehîd Ristem Cûdiyê jî. Got ez ê wilo bêjim deyna ku vê xaniyê xwe çêkin. Caca henekê xwe caca ra min cam wilo gotî min dikin. Rast. Yadê şehîd Ristem Cûdî berî Herê berê xwe bidê çiya. Dihat ba te bi te re rûdinişt. Kesayetek çawa bû? Tu ji me re behsa wî jî bikî. Hat ba me mala me. Xortek çawa bû? Wala hewa suretê wî barin di talî lê. Belê. Te suretê wî jî li ba xwe hiştî? Rast. Hat ba me. Belê. Got me dikê got hatim ba te ez xatir ji te bixwazim. Min got kur kêm tê xatir bixwaztê her kuê. Got me dikê hem dewleta xwe bistînin. Min got kurê min va gundê Xirbedis. 20 xortê de çil kes nar tê here. Ê got betkê ka ez ranebûm ê di ranebûm mam bin destê xelkê de. Ê got lawkê ma ba te navê çi? Got bavê min kêfayî tê. Got kêfa bavê min tê darim. Rehmetiyê birê min sax bû. Ê min got madem kêfa bavê te tê kêfa min jî tê. Me dika wî cil da diyê got ji me dika xwe jî xatir bixwazim û ez ê herim. Û Xwedê law çû 30 salî li li Tirkî me çêma û me wî nedît. Belê û ti carî nehat. Na ê min ez li gund û min nedî hev dihat ji malê ba bavê xwe û ca xwe jî ez nizanim. Belê. Wan jî digot nayê. Ya rebî dizî dihat diçû ez nizanim. Rast e. Me nedî. Keçika min. Ya di nav malbetê de jî xortik çawa bû? Wela xortikî xwende bû. Xwendibû çi xwendibû? Xwendina xwe çi bû? Bekalorya çêkiribû. Belê. Û zane bû, xwende bû û tirkî jî ser ket. Rast û Rast û rê bû, hewlo bi rast bû. Belê. Xayîntî tune bû. Wela la ew ê biba biba yanî biba reîsê Kurda. Belê. Ca hat got teyarê lê xist em nimazan teyarê ne teyarê em nizan. Belê di nav malbetê de ji kêfa malbetê jêr dihat. Erê em hatin ser sekinîn ewlo we cî me vekirin. Te dît ya dê wexta anîne? Me dît. Em ser sekin me dikê xweyê wî û em herdu me dikê wî ser sekinî. Wek tu di xew de bû. Belê. Wek xew de bû wela. Û birin ber kevirê veşartin. Ji serê kaniyê heta ber kevirê seyare du qund. Seyare ji du qund nebû. Rast. Te îro çiqas pêr serbilind e wextê Te dît şehîd Elhamdulillah em berê em ser bilind in. Belê. Qewmê me ne me ji qewrê xwe kiriye. Rast e. Me ne ji kes kêr kiriye me ji qewmê xwe kiriye. Belê. Belê yadê em ên ha berê xwe bidin te jî. Te dî yadê ji me re behsa kêliyên şer kirin. Wexta şer dest pê kirî ji roja yekem heya ku wer hûn derketin ji Serêkaniyê. Em dixwazin tu jî me re behsa wan roja bikî rojên bêj. Ji roja şer dest pê kirî hûn li ku bûn? We çi dikir? Wexta we bihîst şerê dî dest pê kiriye. Yanî hûn çiqas tirsiyan ji wî şerî? Erê wala rok nexweş bû. Zehmetî bû. Belê. Zor û zehmetî bû me pir dî. Rast. Zarokê me li ser haciza bû. Diçûn parastin dikirin. Belê. Dilê me bi dû wan ve bû. Teqîn dihat dilê me bi dû wan ve bû. Û te dê şer çêbû, rev çêbû. Belê. Û em giş em giş derketin kes nema li wî welatî di. Rast. Jina pam û apê min zilamê mezin bû, pîreka mezin bû me li wir hişt, dilê me bi dû wan ve bû. Û apê min nedihat ketibû eksê digot nayê li wir ma. Li wir ma. Heta şerê vî dawiyê, şerê dawiyê jî Xwedê deqa dawî, ser deqa dawî bû me ew revand anî. Belê. Teqrîben şerê Serêkaniyê çiqasî dirêj kir? Şerê Serêkaniyê weleh baş dirêj kir. Çend roj bûn teqrîben? Belê. Ya dê wexta şer dest pê kirî yanî medenî, zarok, jin li wir çawa bûn nav wî şerî de? Medenî weleh ji wan zehmetî çêbû. Bes alî hev dikir, alîkarî hev dû dibûn. Pev ra dibûn. Ji hev texsîr nekirin. Rast e. Alîkarî ji hev re dikirin û Xwedê heta em jin me em şiyar diman heta sibê. Guh dengê rê bûn em dengê tiştekî bihataya em Hay me ji we wa û vî tiştî hebû. Yanî me heristiya xwe gel gelkî. Rast e. Wexta şer dest pê kirî hûn çiqasî man di xanî de piştre hûn derketin? Ya ve şer va destpêka şer wele gelek reviyan em dû direviyan em gelkî nema em gelkî nema ji ber keçikê min sê keçik û sê law bû. Em derketin û xwendina wan jî nîvcî bû. Belê. Wextê te serê kanê te derdiket yanî te digot ez ê meselen piştî rojekê piştî heyvekê vegerim. Welleh me got qey salik kêmî sal kêmî vegerin. Yanî heta kaxetê zarokê xwe ewraqê wan me ji medresa netanî. Me digot em ê vegerin em ê vegerin. Belê. Îro bû çend salî te tu ji wir derketî? Em ji destpêka şer de em li vir in bi dor 11 salî me çêbû. Belê. Ji destpêka şerê ewil de şerê ewil em ji destpêkê derketin. Ji bo xwendina zarokê me giherin herin zivistana û Xwendina wan gişa nêvcî bû hema bihesibîn. Wextê tu derket tu derbasî ku bû piştî Serêkaniyê Em hatin li Amûdê. Amûdê em man. Em çar sala li Amûdê, çar sala pênc sala li Amûdê ma û jê pêve em hatin Qamişlo. Rewşa we çawa bû? We çawa rojê xwe derbas dikir? Xwedê rojê xwe zarokê me ji xwe re kar dikirin û elhemdulillah. Yên di alî zehmetî de we çi zehmetî dikişand? Ê zehmetî ma yanî zehmetî hey me zehmetî kişand bes Hemdillah bavê wan nerehet bû nexweş ket. Û zarok bûn hîn zarok bûn wan me ew şandin kar û şixul. Keçikê me hîn zarok bûn me zewicandin. We xanî jî kirê dikir. Xanî kirê bûn. Biha bûn wê çaxê. Ê bi xwedê ewla em hatin ne biha bû. Bes nizam hema bû wek ticaretkê hema hejme hejme biha kirin. Zêde dikirin. Meh meh zêde bû. Piştî tu çar sala li Amûdê ma piştre tu derbasî Qamişlo bû. Ev xanî bû heya niha tê de ye. Na em ketin sê xaniya li Amûdê sê xanî em ketinê ev li Qamişlo yê siyayî. Yani em bêjin şeş. Wekê go nifira xwe li yekî kê go bê mala te li heft mala bigere em mala me li heft mala geriye. Te heft mal guhartin. Bû heft male. Belê. Berê. Û kiriya vî çawa ye? Kiriya vî Kiriya wî na weleh 50 dolar heta meha diha me re yî piştî meha diha wî zêde bikin û ca vî tibîç. Wê kiriye hîn zêde. Zêde bikin. Belê. Li Qamişlo te bêhtir zehmetî di koçberiyê de kişand li Qamişlo ya Amûdê? Ê bi xwedê li Amûdê zarokê me zarok bûn me em nêzîkî bexça me xanîk ewlî girt teref bû. Me çû kar kirin di nav dê me got bela qeteliyê me alîkarî zilamê xwe bin. Her du zarokê me nî mezin me şandin Tirkî şixul. Çûn şixul salkê salkê sal û nîvkê ma vegeriyan got got sebra me li wir nayê. Got em ê bişixulin em ê karê xwe bikin li meaşê me asê. Nîvê meaşê me didin me nîvî nadin me. Û sebra me li wan nayê vegeriyan vegeriyan karê xwe kar û xebata xwe li ca li vir kirin. Û li vir Li vir dişixulin elhemdulillah. Belê. Yadê te dî niha yadê jî ji me re behsa Şehîd Ristem Cûdî kir. Tu bi xwe te wî nas kî te dîtibû? Xwedê te dî ê me ez piştî çûm wir min carkê ew dî. Piştî te ji Amedê. Roja hat xatir ji napa min xwest û Te dî tu di wê rojê de? Min dî. Me dî hat xatir xwest û çû. Ew zilamê me ê emrekî de bû. Belê. Tu jî ji me re bêjî meselen kesayetek çawa bû Şehîd Ristem hem di nav malbatê de hem li derve? Welle zîrek bû. Tirs nediket dilê wî. Tirs ketiba dilê wî nadixwest di va hidûda derbas nedikir nediçû qendîlê şerê xwe nedikir. Yanî gelek gelek heval dan ser ya wî na û elhemdulillah yanî em şehadeta wî jî em serbilind in. Belê. Yani em dikarin bêjin şehîdek siyasetmedar bû. Siyasetmedar bû. Belê. Ya dî niha te dî me behsa cejnê berê jî kir destpêka xeleka me de jî. Yanî cejn berê em bixwazin nexwazin yanî bawekî xweştir dihatin pîrozkirin cejna qurbanê, cejna remezanê jî. Di koçberiyê de yanî we cejnê xwe çawa derbas dikirin? Xwedê wek rojê din derbas dibûn. Ne wek ê berê tibê wilo kêfxweşî nizam wilo wek adî derbas bû ne tişkê. Yanî xelkê te ne li dora te ye. Xelkê me ne li dora me mero ne li cê xwe. Cîran xerîb in. Em berê giş bi xwe bi xwe bûn. Sibê û nîro êvarê em li ba hev bûn êm li gund. Ê bes li vir na ne wilo. Belê yadê te dîn hanî em bêjin piştî hilweşîna rejîma Beas te dî Yanî hikûmetek nû hat, rêkeftin jî hatin îmzekirin, vegerandina koçbera jî çêbû. Te dî xelkê Efrînê hemî vegeriya Efrînê. Niha wê dest bi kerwanên xelkê Serêkaniyê jî bikin. Hûn ê vegerin? Ê bi Xwedê ê me wek çikê ku ê me mudemir bi şekil kamil a vîdeo heye ez tam pêş dikim. Xaniyê we li erdê. Xaniyê me li erdê. Ê kanek em herin heta bi bi darê kehrebê ê kehrebe anterîkê dikişandin gunda heta bi wan dara birin. Rakirin. Bîr a bîrê me hidimandin xera kirin. Ana ku em vegerin yanî tişkî zehmet e. Ji me re lazim e xanî xerabî li binî. Heya ku tu çêkî tê karibî vegerî. Heta em karin ê qeweta me çêkirinê zehmet. Wextê gotin em ê xelkê Serêkaniyê vegerîn tu kêfxweş bû? Berê wela kêfxweş im. Çima welatê me kulmike kulmike axa welatê me hêjayî zîv û zêrê xelkî. Ez dikarim ji te bipirsim mesela tu vegerek çawa dixwazî? Wela vegerek bi eman be. Emanetî hebe. Kes nêzî we nebe. Kes nêzîkî me nebe. Ê bes kava ka ana ez vegerim gund yanî mero hebkî dûr jî difikir. Ana ê menî xelkê menî bi me re hatinin. Wedê wan xweş bi hebkî bûn xwedî xanî. Rast. Bi cî bûnin. Ev ê bi cî bûnin nayê venagerin. Belê. Ez jî wek ê me mala me ana layê min di do cihê bûn bi zewicîn cihên. Cihê bi tenê rûniştin. Ne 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 mumkin ne zehmet ji pîrekê wana bên û bê em ê bên û li vir jî kar dikin. Rast e. Yanî ma ez û ji nava min û zilamê min. Dîsa hûn her du wan bi hev re. Û xortikî min heye ew jî kar karî wî na dibê em herin nima kar bê vê de. Belê. Karî wî na di metar de yê nikar. Belê yadê. Yanî em jî yanî em bi hêvî ne hûn demek nêz de vegerin mala mala xwe çêkin. Berê wela milkê meroyî, axa meroyî çima? Yadê di dawî de tu bixwazî tiştekî bêjî. Gotinek te hebe, meselen namayek te hebe. Rîsalek te hebe tu bêjî. Em dixwaze aramî veger li beled. Belê. Xweşî. Em vegerin wek berê xwedîtî min giş vegerin dora hevdû bin. Cîrantiya berê û ev çi. Te vê tiştî dixwazî belê gelek spas ya de îro ji bo te yanî em bûn mîvanê mala te jî. Ser çavê min hatine. Ser çavê min hatine. Spas ji bo. Spas. Ji destpêka dîrokê de heya roja îro Kurd her bi welatparêziya xwe hatin naskirin. Him jî girêdanbûna wan bi axa wan ve, bi welatên xwe ve. Bi vê awayî jî em gihîştin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.